Edlayî xwişk û birayê me şîrin, şikir navê Xwedê re bona îro wekî Xwedê mecal daye em vî cureyî pê online karin civînê xwe bidine derbas kirin. Rast e ev civînana hatêne derbas kirin lê hê wê rind ve wekî Xwedê mecalê bide me wekî em karibin top bin cê civînê çimkî ew hezkirin, ew şîrinayî û em çi wekî em cê civînê dipên, çi wekî em cê civînê dua dikin hev re, ewa hê zehf rind e, hê zehf baş e, lê dîsa em bêjin şikir navê Xwedê re wekî Xwedê ev mecala daye. Xwişk û birayê şîrin, îro Xwedê daniye nava dilê min wekî em behsa duakirinê xeber din. Em zanin ez gelek car hana civînê dinêrim, bi netara civînê dixwînim wekî gelek Problem hene, gelek çetinayî hene û gelek divinîsin wekî bona wana bêne dua kirin û gelek dua jî ez divînim seva zaranînê ye xwişk û birayê şîrin û Xwedê kiriye nava dilê min wekî ez îro hin seva duakirinê hin seva wedê xilaziyê hin seva Qencbûnê em du sê ciya ji deftera pîroz ez ê bixwînim ji kitêba pîroz û em ê bifikirin ser wan xebera xwişk û birayê şîrin. Bira dua Xwedê ser we gişta ve, bira Xwedê qewatê bide wekî nava van roja de em karibin hê qewîn duayê xwe bikin, her tim duayê xwe bikin çimkî nivîsara Xwedê de jî divêje, divêje timê dua bikin. Û em dibînin Padşa Davîd wekî xaxa emrê xwe de gelek gelek dua dikir ber Xwedê û em wan tişta dixwînin Zebûra de hana divê vê sêz û gazî te dikim guhê xwe bide ser min Xudanê min. Û cîkî mayî jî divêje êvara xwe tesmîlî destê Xwedê dike û dua dike seva roja xwe seva çi çetinayî çi jî emrê Davîd de wekî tê sêrî Wekî dive Davîd timê Padşa Dawid timê dua dike. Û em wisa jî karin bêjin wekî em giştî kitêba pîroz gelek zanin, gelek temeşevan û kê jî wekî teze bihîstiye geleka jî kînê xwedênasiyê dîtine çi cureyê wekî hana Xwedan Îsa da jî Xwedan qenc dikir bi biharî û em zanin wekî Îsa xaxa hewcê dua bû. Xaxa timê em dixwînin wekî diçû çiyayê Zeytûnê dua dikir, wekî tevî şagirtê xwe bû dua dikir. Wisa jî şagirt hîn dikir ça wekî dua bikin xwişk û birayê şîrin. Û em zanin wekî Îsa jî seva rojê xilaziyê got wê ça ve ser xilaziya dinê û hûn zanibin wekî ev nîşanana hûn bivînin wekisane nivîsa wekisane Hatina Xwedê gelekî nêzîk e. Xwişk û birayê şîrin, ez dixwazim ji Kitêba Pîroz bixwînim, Romiya serê niha xebera 25 26 Eva ça destpêbûna xeberdana min wekî em zanibin, wekî Xwedan seva me xûna xwe ye pîroz rêke û em gelekî gelek qîmetê me yî mezin heye ber Xwedê. Gelek car em wî tiştî fehm nakin. Hana em şaşiya dikin, em fehm nakin gele car wekî Xwedan xûna xwe pîroz seva me rêke, wekî em pê pê xûna Xwedan em hatine kirrînê. Xwedan seva me qîmet daye xwişk û birayê şîrin û em gotî hêja bin, em gotî ça Xwedênas, ça bawermend em gotî hêja bin wî qîmetî. Wekî cimhet me bivîne û rastî bêje wekî hûn zarokê Xwedê ne, wekî filankes zara Xwedê ye. Çimkî nivîsarê de ha divêje, Ez dixwazim bixwînim Romiya serê niha xebera 25 26 vî cureyê nivîsar. Çawa kitêba Hiseyî de ev divêje, Cimheta ku ne cimheta min e, ez ê bêjimê cimheta min. Û ya ya ne delal ez ê bêjimê delal. Û wê derê ku wan ra hate gotin hûn ne cimheta min in, hema li wir jî ew lawê Xwedayê sax bêne gotin. Em zarokê Xwedê ne, em zarê Xwedê ne, xwişk û birayê şîrin. Xwedê me ra divêje wekî em zarê Xwedê ne û Xwedê me hîn dike. Wekî em heyşyar bin. Carkê em Gêrmanyayê civînê bûn, civîna biratiyê bû mezin şeherê Ulmênê de û em gi ça gi biratî hiviya birê Vîktor Foltz bûn. Û hana birê me Hakob ça cawdarê civînê jê re têlê dixist, digo birê Vîktor tu derengî dikevî, digo sêrî de digo em tên, paşê digo em nîvê rê ne. Careke mayîn têlê dixist digo em dî nêzîk dibin. Cara xilaziyê go em dî ber dêrî ne. Isa jî hatina Xwedan, xwişk û birayê şîrin. Em mehana teze tobe kiribû, hîngê jî digotin wekî hatina Xwedê nêzîk e. Hana sal derbas bûn, dehe sal, 20 sal me re digotin hatina Xwedê idî Wê zûtirî Xwedê bê. Lê em naga divînin wekî hatina Xwedê idî rastî jî ber deriye ye. Û hana birê Vîktor hate cê civînê xwe xwe ew şehadetî da, got rastî jî hana me tobe kiribû, me re digotin wekî hatina Xwedê nêzîk e, lê em naga divînin wekî rastî bi rastî hatina Xwedê ber deriya ye. Em gotî hişyar bimînin. Wisa jî ez dixwazim bixwînim dîsa Romiya. Serê sêzda xebera yazda, binêre çi cûreyî ew xebera Xwedê jî dibêje. Vê yekê bikin çimkî hûn zanin ev çi zeman e. Niha îdî wext e em ji xewê hişyar bin çimkî niha xilasbûn hê nêzîkî me ye ne ku hingê gava me bawar kir. Naga hê nêzîkî me ne ku hingê me bawar kir. Û em isa jî karin bi rastî şehadetiyê bidin wekî hatina Xwedê nêzîk e, xwişk û birayê şîrin. Em naga divînin çi ser dinê tê kirin. Em naga divînin çi cûreyî ev hemû ciya padşatiyê de şer divin û naga çi dixwazin bikin. Em gotî hê ser xebera Xwedê qewîn qedîm bin, hê gelekî duayê xwe ber Xwedê bikin, xazma van roja de. Em divînin civîn hatine dadanê. Em nikarin herne civîna, em divînin wekî gelek bi ruhanî sar divin. Yê xirab gelek fikir tîne û gelek bende ew kê wekî qewata wana ne ser xebera Xwedê ye, me bendê isa sist divin. Lê em dixwînin binê Padşa Dawid dibêje Zebûra bîstiya de divê wekî nava teriyê de bim, nava çetiniyê de bim, ku bim jî ez zanim wekî destê te timê tev min e. Û em dibînin wekî rastî jî hatina Xwedê isa nêzîk e, wekî nava van roja de jî em gotî timê dua bikin, em gotî sivê zû ravin gazî Xwedê kin. Herke dixeftin cê xevatê isa dua bikin. Herke mecal tine çok bidin dua bikin tevî Xwedê dua bikin. Çimkî duakirin ewa xeverdan e tev Xwedê. Em gelek divînin ji emrê Danêl da jî wekî Danêl rast e paçê isa gotibû wekî gi gotî Çok bidin ber wî heykelî yê wekî padşê çêkiriye lê me didît wekî Danêl timê duayê xwe dikir, rojê sê cara duayê xwe dikir û ne dirtisî wekî padşê xebereke esa gotiye. Û em divînin wekî nava çetinayê de jî Danêl gumana xwe da ser Xwedan û Xwedê nava şêra de Danêl xilas kir. Wisa jî em karin bona Sêtrak Mîsak Abêdnakov bêjin. Wana gumana xwe da ser xebera Xwedê, duayê xwe dikirin û Xwedê wan xilas kir. Wisa jî em karin rast e behsa Hovsêp destpêbûnê de lêkirî nîne wekî Hovsêp timê dua dikir. Lê em zanin wekî Hovsêp ber paravon ta neda çimkî digot ez tik tenê ber Xwedan ta didim. Tik tenê ber Xwedanê xwe, Xwedanê Cûda Îsraêlê ta dide. Wisa jî em dibînin wekî wan meriya pê qewata û pê duakirina, pê xebera Xwedê, gumana xwe dane ser xebera Xwedê. Û Xwedan jî qewa dida wana. Wana timê dua dikir û Xwedan jî qewa dida wana. Emrê Hêsû da jî em dinêrin, Hêsû got wekî ez gotî Ez nizanim cemaeta Îsraêl ra digot hûn ça, lê ez mala xwe ve em gotî Xwedan bihevînim. Roja îro werên em jî nona Hêsû mala xwe ve. Tik tenê Xudan bihevînin. Nevînin van çetina. Nevînin wekî civîn hatine dadan. Rast e gelek çetin e. Lê em gotî van tişta em divînin, em gotî hê gelekî karivin hê qewîn xebera Xwedê bigirin, xebera Xwedê bixûnin û duayê xwe bikin xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim cîkî jî bixûnim. Ewa Mizgînî Markos serê 12 xebera 33ya. Haş ji we hebin, haş haş xwe hebin, hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin kengê wextê pê re bigihîje. Binê xebera Xwedê divê haş xwe hebin û hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin kengê wê wede pê re bigihîje. Em îro divînin wekî Xwedan gelek geleka pêxembertiya sa bûbû, wekî Xwedan rojê xilaziyê wê geleka pê nexweşiya hilde. Û em îro divînin wekî bi rastî jî Xwedan gelek geleka pê nexweşiya xwişk bira pê nexweşiya hilde de xwişk û birayê şîrin. Eva jî me re ça nîşanek wekî em gotî hişyar bimînin. Çimkî em nizanin sivî wê tevî min çi be. Ez ê sivî ravim ji xewê yan ranavim, yanê xêr sivî wê ça be tev min. Loma jî ez gotî ber Xwedê temiz bijîm, ber Xwedê amin bijîm. Deqa wekî Xwedê min hilde ez hazir bim wekî têkevime ezmana. Isa nîve wekî ez 20 sal e, 25 sal e min xebera Xwedê bihîstî ez pey xebera Xwedê diçim. Gelek geleka hatime zêrandinê jî ji ya lê meriyê xwe, ji ya lê êzdiya, herg bûye cê şîna, cê dawata, wekî kas vexwarine, ranebûme nesekinîme û sewa wire jî hatime zêrandinê. Lê yalîkî va şabûn hebûye navê dilê min de, wekî seva navê Xwedê ev hemû tişt. Û Xwedê jî qewa dide xwişk û birayê şîrin. Îro ew roja wekî em gotî nevînin xelk dibêje şerm e, pî filankeşî bûne Xwedênas. Na, îro ew roja wekî em qewîn xebera Xwedê bigirin xwişk û birayê şîrin. Û ev ev sê cî min xwend û em divînin van her sê ciya jî nivîsar e bona wedê xilaziyê. Û zanin xwişk û birayê şîrin. Nava isa jî eyantiyê de lêkirî ye. Binêre gele car fikir tên me re wekî em dua dikin cawa duayê me tine. Em dua dikin ji Xwedê dixwazin Xwedê napê duayê me, cawa duayê me tine. Lê ez we re bêjim wekî hemû çi pirsê we hene cawê wan pirsa kitêba pîroz de nivîsar e. Herke hûn bixwînin wê ev xeberdanana veve. Binê eyantî serê 80 xebera sisiya çara vî cureye lêkirî. Bona duayê me. Milyaketekî dinê bi xûrdanga zêrîn destê dest de hat li ber gorîgeha zêrîn sekinî. Wî re gelek bixûr hate dayîn wekî bi tevî duayê cimeta Xwedê dayne ser gorîgeha zêrîn li ber textê Xwedê. Dûyê wê bixûrê tevî duayê cimeta Xwedê ji dest wî milyaketî berba Xwedê bilind bû. Hûn dinêrin wekî duayê me he milyaket wekî cawdariya duayê me dide ber Xwedê. Wekî duayê me gişkî dike nava bixûrdangê û tev bixûrê bilind dike ber Xwedê, ber textê Xwedê û ber Xwedê û Xwedê divîne duayê me. Xwedê dipê duayê me. Xwedê dibêje ku merîk du du ez nava we de me. Em gotî bawer bikin wekî em hemû ciya jî Xwedê divîne. Berêsa ça meselek nizam her çi cureyîsa gilîk hatiye gotin. Padşa gazî sê meriya dike, dibêje kê kare ez wan re sê hev dîk bidim, bira wan dîka bive cîkî sa şerjêke wekî qeyek nevîne. Yek hil dide diçe nava çiya da şerjê dike wekî qeyek nevîne, yek hil dide dikeve bîrekê şerjê dike wekî qeyek nevîne, yê sisiya jî digere digere dîk tîne paş de dide padşa. Padşa dibêje de lê te çira şerjê nekiriye? Çimkî divê min cîkî isa nedît wekî çavê Xwedê ser min nîdiya. Îro em çi dikin xwişk û birayê şîrin çavê Xwedê ser me ye. Rokê tê bîra min birayê Girîş hûn nas dikin, Girîşê Lênakanê gelek hûn ê nas bikin. Xaxa şehadetîk da got rokê ez avtobusê de rûniştî bûm û xûşkek dikeve wê avtobusê û ew xûşka seva pera herk şofrê avtobusê gelek dixwaze herk ça xûşk pê re dike şer. Dike şer hana çav birê girîş dikeve rengê wê tê guhastin birê girîş nêzîkî şofrê avtobusê dive perê didê de çi wekî xûşkê kêm dayê de. Lê zêde dike dibêje xûşkê divê min dewsa te gi daye tê peyavî. Û issa jî hingê derbas dive wedek ew xûşk tê nêzîkî birê girîş dive divê birê girîş tê bibexşînî min seva wê tiştê min çûye gunê xwe daye rûyê xwe min çûye tobe kiriye ber bira. Birê girîşî dibêje seva min ew êş ne ew bû wekî Xwişkê ez dîtim loma sa kir. Lê xwişk gelo nizane wekî çavê Xwedê ser ne. Gelek îro hene xwişk û birayê şîrin wekî tişta dikin duşirmîş dibin wekî Xwedan nanêre. Xwişk û birayê şîrin, Xwedan hemû tiştî divîne. Xwedan tev me ye, Xwedan nava me de ye, Xwedan ser me ye. Xwedan dila enene dike, xwişk û birayê şîrin. Em çi difikirin, çi dikin, Xwedan hemû tiştî zane. Loma jî ez dixwazim we re bêjim, wekî em gişk hev re şikirbûnê bidine navê Xwedê. Wekî duayê me gişk radivine ber Xwedê. Ez şehadetîke kin jî bidim behsa xwe, Ez xaxa ji gundê Şayrarê me, Hayestanê, gelek qeme nizanvin. Niha vira Ursêtê dimînim, şeherê Pênzayê. Tîva 13 çar zarê min in. Tîva 13 Xwedê zarokek da me û zara me heta naga li hê rê naçe. Îcar hana ew zar teze bûbû, gelek dox dira rok dudu emir di danê de. Lê min digote wan doxdira min digo hûn zanin xwedanê me mezin e. Rast e çokê min sist bûbûn. Hana min ra gotin wekî zar reha bûye min têlê xistiye gi biratiyê ra herd Nîjnî Novgordê, Yaroslavê, Hayestanê, birê Pavêl ra hemû ciya min têlê xistiye biratiya Ûriz ra min gotiye dua bikin seva zara min, zara kurîne. Hûn jî duayê xwe de ez zanim gelek dua dikin. Rokê birayê Tîtal hatibû cem me Tambovê, ji Tambovê. Îcar çav Andrûşî ket, got ay birê min me de cara pêşê me hev didît. Got em zû dava bona Andrûşîk dua dikin lê teze cara pêşê divînim. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayê şîrin. Ewa rastî hezkirina Xwedê ye. Û Gelek car wekî em dişine cem doxdira naxwazim gelekî hûrgilî gilî kim çimkî zarisa bûbû wekî gelek gelek çetin bû du meha binê akvaryûmê de nikaribû tenê bixwara gi pê zonda dihat ew gi sîstêma ser serê wî ser dilê wî pişkê wî gişt îcar gelekî çûçik bû zarok. De wade zûtir bûbû şeş meh e nîv. Û issa gelek doxdira hana digotin lê min min xebera Xwedê daydinî. Min digot na, Xwedanê me hê qewîn e, Xwedanê me kare qenc ke, Xwedanê me ez bihar dikim. Îcar geleka digote min tu doxdira nêvroliga digot tu bihar dikî wekî milê te tine ve, ew milê ça şîn ve. Min digot wekî Xwedê bende çêkiriye, Xwedê ra lazim ve milê şîn ve jî. Û naga zara me heft salî ye, şikir navê Xwedê. Sê zimana xever dide, filekî, êzdîkî û riskî. Dua dike, kulama divêje, strana divêje û şikirbûnê dide navê Xwedê û timê dua dike. Hana êvara jî em nefertî dua dikin, sêrî da xwe xwe dua xwe ya dest pê dike, paşê em xilaziyê dadidin. Û ew gi pê duayê xwişk û bira, xwişk û birayê şîrin. Em gelekî razî ne seva wan meriya kê wekî me nas nake lê seva wê zarokê dua dike. Isa jî em borcdar in wekî seva hev dua bikin çimkî Xwedan gotiye. Û ez dixwazim cîkî jî bixûnim seva wan xûşk û bira min gelek ez divînim wekî divnîsin bona zarok anînê. Binêrin. Hana Paşatî serê yekê em dixûnin behsa Ana diya Samvêl wekî diçû timê dua dikir ber Xwedan û rokê hêxî tê nêzîk dibe dibêje zane wekî. vexwariye divê tu çi re hatî roj îro nîvro ye tu çi re ew dikî divê lê na ez dilê min şikestî ez ji Xwedê zar dixwazim û ber Xwedê qerar dike divê wekî tu zar bidî min ez ê jî bînim ber mala te wê qulix bike û rastî em dibînin wekî axiriyê Samvêl tê ber mala Xwedê qulixtayê dike. Binêrin ez cîkî jî bixwînim destpêbûn serê bîstî xebera hevdan. Hingê Brahîm li ber Xwedê dua kir û Xwedê Abîmêlêx jinê wî û ceriyêd wî qenc kirin û zarok anîn. Xwişk û birayê şîrin, zarok Xwedê dide. Ez şehadetîkê bidim û em ê dua bikin. Çend sal pêş de Nîjnî Novgordê cimet ew civîna Cihatiyê bû Yêrîta Serdakan. Îcar ez tevî kulfeta xwe em çûne wê civînê, pey wir ra jî em çûne mala Yaroslavê, şeherê Tûtayêvê, dewata birayê Girîş bû. Gelek hûn ê nas bikin, strana divêjin civîna de, birê Girîş, birê Yaşar. Û Xwedê hana civîna Nîjnî Novgorê de isa kiribû dilê min, wekî ez naxwazim navê şeher bidim, wekî em gotî herne wî şeherî Û dua bikin bona malekê wekî Xwedê zar bidê de, çimkî zû da va zarok wê malê de nedibûn. Û hana em çûn pey dewatê ra jî Xwedê çi aha rêberî bida min, wekî ese em gotî herin. Û em çûne wî şeherî Neman mala meta xwe de wekî meta min wî şeherî de bû, lê em çûne wê malikê, gelek malikeke hezkirî bona min. Em çûne wê malê û min got û Xwedê isa çêkiribû xwişk û birayê şîrin. Wekî xwesî xezûr mal de nîbû. Tenê herd cihal bûn, herd bûk bûn. Û min got zanî çi ye? Min got Xwedê isa kiriye nava dilê min em gotî dua bikin û hûn bihar bikin bi bihariyê Xwedê zarokê bide we. Kê we gelek bihar kir wê Ew tişta bive. Xwedê dua xwe we bike. Çimkî ew tişt nava dilê min de aha ez ça bêjim ruhê bi bê ruhê pîroz aha dikeliya. Îcar me çok da dua kir. Herd bûka jî laçik girê dan. Tevî mêrê xwe tevî me çok dan me dua kir. Duakê gelekî zor bû. Aha hazirbûna Xwedê wê duayê de bû. Issa duak çû û pey wê duayê re derbas bû salek. Wê malê de zarok bû. Zarok bû û niha sê zarê wê wan cihala heye, sê zar. Qîzek û dîsa kur qîzek cêwî anîn. Şixula Xwedê xwişk û birayê şîrin mezin e, lê lazim e wekî em bihar bikin. Em nona zar re bihar bikin. Em em nefikirin wey gelo ew biharî çi ye, em gelo em ça gotî bikin wekî bihar bikin. Lê em nona zar re ji Xwedê bixwazin. Em bêjin Bavê me yê ezmanan. Hezkirina me tu yî, me tu yî bavê me, tu yî emrê me. Em dixwazin wekî duayê te ser me be, wekî ew tişta bibe. Û ez xwişk û birayê şîrin gelek gelek emrê min de hebîye car wekî dîsa ez seva zaroka xwe bêjim wekî îsa nexweşiyê wî hisa hene rast e zar dî niha ser çalepiya diçe tê nava malê de û ez bawar im wekî wê rê here û hana rê çû ez ê gişkî nek wê hana rê çû wê hasta di rê here û ez ê gelek car hin barî lûrê de hin têrtê hin şehadetiyê bidim online wisa jî ew zaroka wekî xwedan keremata xwe mala me de kiriye ez baharim wê ew roj bê lê naga lazim e wekî Xwedê heta niha hiştiye nekiriye wekisane Xwedê dixwaze wekî me qenc ke me rast ke çimkî seva Xwedê ne çetin e wekî qenc ke. Xwişk û birayê şîrin. Îcar gelek car hebe wekî gede nexweş ketiye, ev nexweşê grîp, herkçi, vîrûs û hûn patkîrastê dikin wekî zar DCP nexweş û û ev nexweşî pêş de hatiye. Min ber Xwedê çok de min gotiye Xwedan can. Qewata min tune ez tu divînî wekî ev nexweşî heye, balê evê hilde. Û sivêzû û gede nikaribiye bîna xwe bistîne. Sivetirê sivêzû em hişyar bûne me dîtiye tişte cem tune, ne germ heye, ne pozê wî tê tişte tune. Û Xwedê gelek gelek car emrê me de tiştê sa kiriye. Û hûn jî karin şehadetî bidin wekî emrê we de jî Xwedê gelek kiriye. Seva wira em gotî nektê tenê ji Xwedê bixwazin dua da Xudan bide, bide, bide. Lê em gotî hemasa bêje şikir navê te re Xudan. Şikir seva dayîna te, şikir navê te re seva hemû tiştî. Em dua bikin xwişk û birayê şîrin. Wisa jî Şikirbûnê bine nava Xwedê em dua bikin. Alêlûya, alêlûya, şikir navê te re, Bavê me yê ezmana, em razî ne ji te, Xudan, bona vê rojê, bona van siheta, wekî te kerema te kiriye, Xudan, em ber te ta bidin, em şikirbûnê bidine navê te, em razî ne seva xwişk û birayê xwe, Xudan, razî me seva van civîna, seva biratiya me ye cawdar razî me, Xudan, tu duayê xwe wan bike, malê wan, zarê wan, Xudan can. Issa jî em dixwînin wekî gelek gelek xwişk û bira dinivîsin ku wekî zar nava xwe dan, ku wekî zarokên nexweş hene yanê xêr bendê cihal hene, mezin hene wekî nexweş in bavê ezmana. Ez ji te lavaya te dikim Xwedan. Çi cûreyî wekî te emrê min da gele car kerema xwe kiriye û te zaroka min qenc kiriye gele car, wisa jî ez bihar dikim wekî rokê wê ew mizgînî têkeve guhê hemû xwişk û birayê min, wekî te sa jî hiraşka xwe mala me de kiriye û ew zaroka rabiye pê te digere, pê navê te, bavê me yê ezmana û tu divînî sa jî bihariya wê zarokê Wekî dereke wî dêşe dibêje seva min dua bikin û xwe xwe gazî te dike Xwedan. Isa jî em bavê ezmanan lavaya dikin, hîvî te dikin Xwedan, xwişk û birayê me were remê. Ew ku derê wekî zar navin Xwedan tu bide wana wan zar re bavê ezmana. Tu zanî çi çetinayî ye, tu zanî çi problêm heye, tu qenc ke pê destê xwe bavê me yê ezmana. Isa jî bira duayê te ser gi nexweşa heve bavê me yê ezmana. Ez jî tevî gişta dua dikim û ji te dixwazim wekî tu qenc kî bavê ezmana. Alêlûya Îsûs şikir navê te re. Isa jî ez dixwazim Xwedan mala xalê min da jî mala xalê Çerkez her di bûkê wî jî zara nikarin bînin Xwedan bira duayê te ser wan jî heve tu zaroka bide wan jî Xwedan can. Alêlûya şikir navê te re Bavê ezmana. Seva hemû tiştî razî ne Xudan. Bira duayê te ser van civîna jî heve. Gelek gelek bûk hene, gelek bende hene. Yê wekî şerm dikin herne civîna, yê wekî qewata Ruhê Pîroz tine wekî herne civîna nikarin herin. Lê malê xwe de dua dikin gazî te dikin. Bira duayê te ser wan jî heve Xudan. Bira tu Pê hazirbûna xwe wan dagrî pir Ruhê Pîroz Bavê Ezmana. Me gişka temizkî hazirkî çimkî em nizanin Xudan wê sivî çi bibe lê tu rind zanî Xudan can. Tu me hazir ke, tu me hêja ke wekî hana tu têyî em gişt hêja bin û tevî te ezmana bin emrê heta hetê wekî te seva me çêkiriye. Xudan tê me jî bibexşînî. Gele car em fehm nakin wekî te xûna xwe ya pîroz seva me rêke. Çi cûreyî Xudan tu zêrandin, çi cûreyî tu xaç kirin, çi cûreyî stirî dane ser serê te tacê stirî û tu êşandin û tû kirin û tu şermaq didane te lê te ew hemû tişt bona me Hemû tişt bir heta xilazê wekî nivîsar bêne serî. Te seva me emrê xwe danî Xudan, wekî roja îro emrê me yê heta hetê heve. Em ji te gelek razî ne Bavê ezmana. Bira duayê te ser me gişt xwişk û bira heve. Esa jî seva bêbihara ji te dixwazim Xudan. Malê me de jî hene merî wekî tobe nakin. Seva bavê xwe jî dixwazim, Xudan, seva merivê xwe, metê xwe, apê xwe, wekî tu dilê wan jî bikuêzî, wekî ewana jî rastiyê bivînin û berva te bên û ewana jî gazî navê te kin, çavê ruhê wana vekî, Xudan. Wisa jî tu îro divînî çi dive Ermenistanê jî, tu avekê ser wî agirî dakî, Xudan, wekî şer bê seknandin bavê ezmana. Zehf ji te razî me seva hemû tiştî û şikirbûnê didme navê te çimkî hêjayî Bav Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Amîn. Şikir navê Xwedê re.